Yalçın Küçük, Mamostayê Öcalan'ın teorisyenê PKK, beşê siyemîn. Yalçın Küçük çawa xwe kişand de nava PKK'de. An rast Yalçın Küçük li sala 1989 de çawa bi Abdullah Öcalan rêberê zindanîkirî yê Partiya Karkerên Kurdistanê PKK dikeve, lê belê di vê demê de têkiliyekê Kurd di navbera wan da nebû. Küçük baş dîtina Öcalan di rojnameya PKK a bi navê Yeni Ülke yanî Welatê Nû dest bi parvekirina hizr û nivîsînên xwe dike tak û bikare bandora xwe li ser serkirdati û alîgirên PKK durist bike. Hinek ji kadroyên kevin yên PKK dibêjin ku di vê demê de têkiliya di navbera Öcalan û Küçük bi tenê beriya telefonê bûye. Ew yêke dide diyarkirin ku ev têkiliya di wê astê de nebû. Yalçın Küçük bikare wekî ew pê hatiye erkdarkirin karê xwe encam bide û armanca xwe bicî bîne û ji ber vê yekî Yalçın Küçük pêwîstî bi têkiliyekî kültür bû lewma neçar dibe biçe Ewropayê û li vir bixebite. Yalçın Küçük di qonaxên herî dijwar û pir zehmet da ku girtina nivîskar û rexnegirên dewletê tê da giha bû astekî herî bilind Türkiye bicih nehêla û li sala 1990 da jinek ku xwedî kerxaneyê yanî genel ev bû li Türkiye bû yekêm kez li ser asla Türkiye ku bacê bide dewletê Yalçın Küçük ev yek protesto kir bi vê bahaneyê Türkiye bicih bihêla diçe Fransayê. Ya rast ev yek bi tenê bahaneyek bû ji bo ku xwe pêtir nêzîkî PKK Öcalan bike. Her wiha tak û bikare kontrolê li ser ragihandina PKK bike. Biçûna Ewropayê Küçük karî têkiliya xwe dige sazî û rêxistinên Kurdî xurt bike. Paşan daxwaz kir ku bi Öcalan bicive ev bû ku li sala 1994 diçe Şamê li vir digel Öcalan têkiliyên herî xurt dirist dike. Li vir qonaxekê din ji têkiliyên di navbera mamoste û xwendekar de dirist dibe. Têkiliyekî wiha xurt ku di navbera tu xwendekar û mamosteyekî dî de cîhanê de nebûye û nabe. Yalçın Küçük li Şamê diçî fêrgeha nabendiya PKK û li vir hevdîtinê digel Öcalan pêk tîne û reportajên medyayî digel de saz dike. Paşan Küçük bi karê perwerdekirina kadroyên PKK radibe. Öcalan di vê demê de Küçük bi mamosteyê xwe bang dike. Küçük jî Öcalan bi serokê birêz û birayê min û serokê bang dikir. Küçük li sala 1995 da di amadekirina rapora Kongreya PKK de rola xwe dileyîze di vê qonaxê da Yalçın Küçük digel Bilge Su ku hunermendeke şanogereke Tirk bû. Dihate gotin ku yara Küçük e û digel xwe de birbû Şamê. Her wiha digel Elî Heyder Cilasûn ku kesekî sivîl e şanoyekê dirist dikin. Di vê şanoyê da Bilge Su bi rola Tansu Çiller Serokwezîrê Tirkiye a wê demê radibe. Di vê şanoyê da hat nîşandan ku bi tu awayî Öcalan serkeftinê li ser Çillerê diîne. Li Tirkiye hinde grubên xwedî hizrên cuda hebû. Gruba Küçük li dijî Tansu Çiller bû û her tim ji ber babet û pirzgirêkên navxwe yên Tirkiye li dijî hev şer dikirin. Têkiliya Yalçın Küçük û Öcalan wekî têkiliya du hevalan bû. Nêzîkatiya Öcalan bi Küçük bêhtir bû ji nêzîkatiya Öcalan bi kadroyên wî ve. Küçük baş ku ji Şamê derdikeve diçe Belçîkayê û di TVya PKK'ya bi navê Met TV heftiyekê carek programekî pêşkêş dike û hin caran Öcalan jî beşdarê vê programê dike. Di bernameya xwe da li ser ekranê TVyê PKK da Küçük dibêje Atatürk firokevanekî çeleng bû. Lê belê di dîroka Kurdan da Öcalan firokevanê pir baştir e. Ew kariye bi zava Kurdan li qonaxekî pir zehmet derbasî vê qonaxê bike û berdewam pesna Öcalan dike. Bi awayekî wiha ku hin caran kesiyetiya Öcalan ji mirovekî bilindtir kiriye. Öcalan bi xwe mirovekî jîr e û bûyeran fêm dike. Lêbelê Yalçın Küçük ew bilindtir kiriye. Küçük pirtûkeke li ser zaroketiya Öcalan dinivîsandiye û bi navê çîroka vejîn Küçük di vê pirtûka xwe da reportajên digel Öcalan belav kirine. Li sala 1990 de ev pirtûk li Tirkiye tê parvekirin. Pêdivî bû Tirkiye rê bi parvekirina vê pirtûkê nedaba. Lêbelê ev pirtûk li hemû pirtûkxaneyên Tirkiye bi giştî û pirtûkxaneyên Kurdistana Bakur de bi taybetî dihat dîtin. Küçük di vê pirtûkê da Öcalan wekî senterekî dîroka Kurdan nasandiye. Küçük di vê pirtûkê da wiha dibêje. Öcalan di serî Kurdan da gulabe dike. Öcalan
دمشق کردان دا بخچه گلایه اوجلان لزاروکاتی خدا قهرمانه کی کردایه تیبتمندین اوجلان به همپانه اوجلان دیوکا کردان پیش تیخه و کرد به اوجلان به پیش بکوین حیاوی دمی جداما پکی که بحث دیوکا خود دکر بحث سرهلدان پیشی خود دکر و دگوت او موالیس نوار سرهلدانانه باش سال نوتان دا ev یک به تمامی گوهاری و گوت مجی صفری دست بکریه آراس یالچین küçük او نرینه لجم پکی که درست کریه جبر کو او سرهلدان لکردستان هاتی انجام داین لسر اساسا کردستانی بوینه بون و شیخان سرکرداتی و سرهلدانی دکر küçük وها پکی که تیگهان کو او بزاو شورشیم کردان هر همیان تو واته که خو نینه و پکی که بزاوه که کو دیروکا کردان جی صفری دست بکریه و پکی که دیروکا کردان درست بکه یا راست او یک لجم پکی که بخو بوی راستی که حاشا هل نگر و او بخوجی دبیجین ام پیتر نیزی که چه پین ترکینه که دوی دمیدا دنیز گزمیشو ماهیل شایان سروکاتیا وان دکر با آوائه که ترکیه بریا küçük PKK دیروکا کردان بکتان یالچین küçük لا اروپای کسایتین کردان کرن آرمانجو ناوبرا وان و PKK تیپو پیک دا مینا که لسر وان کساتیان زیده نه مینا یاشار خیا سرحال بوجاک کل دیج وان نویساندن و پارو دکرن و ریگری لوان کر بشداری برنامه المت تیوی ببو وها او کزدان ناساندن و او بتنی جبوی پره دیگل پکی کدنه و او دوی پیلان خدا سرکوتی شیا تیکیلیا اوجلان بوان و روشنبیران را نهیله